Silav hevalino werin îro jî em li ser rojika biaxivin. Di fîzîkê de rojik amûrên optîkî ne ku bi şewqa ronahiyê wêneyan diafirînin. Rojik bi gelemperî ji materyalên zelalên wekî cam an plastîk têne çêkirin û ew tiştên ku li ser her du rûyan zelal in. Rojik, lens, dikarin tîrêjên ronahiyê bişkînin û balê bikişînin an belav bikin. Dihêlin ku ew di gelek sepanên optîkî yên wekî çêkirina wêne û rastkirina dîtbarî de werin bikaranîn. Les bi gelemperî di du kategoriyên sereke de ne. Lensa an jî rojikan em kanîne bêjin ê rûbel an jî ê rûçal. Ê rûbel dema ku kêlekê wan hîna biçûktir e ji navendê. Wek hûn dibînin ev rûbel e an jî convex. Di aliyê din de rûçal jî ew ên ku kêlekê wan mezintir e ji navînê. Wek hûn di vir de dibînin di vê deyê de tîrêja tune di vir de topî serhev dike yanî di rûbelê re derbas û topî serhev dike, di rûçalê re derbas û bela dike. Zatî di vir de ji we re gotibû. Em topî serhev dikin an jî bela dikin. Rûçal bela dike, rûbel topî serhev dike. Rûçal û rûbel erê. Rûçal ev lens di naverrestê de stûrtir e, li kêlekan de ziravtir in û tîrêjên ronahiyê li yek xalê kom dikin. Bi rastî veya rûbel e. Di vê derê de yan te neçêgotiye di vir de veya rûbel e. Ji ber ku komkirin karê kêw, komkirin karê rûbelê. Mi di vê derê de cihê wan guheran dibû veya rûbel e. Zatî em di vir de jî dibêjin yek rûbel. Rûbel hadî jî rûçal e. Jêr jî rûçal e. Vê hesabî rûbel ev lens di naverrest de stûrtir e û li kêlekan de ziravtir e. Wek hûn dibînin kêlekan ziravtir e. û tîrêjên ronahiyê li yek xalê kom dikin. Wek hûn dibînin di vê derê dixwaze kom bike. Ji vê re xala navendî an jî xala navendê tê gotin. Cihê ku yê giştî topî serhev bike em bên li vê derê ye. Jê radyoyê xala navendê. Xala navendî. Ew pir caran di rojik, berçavk, kamera û teleskopan de têne bikaranîn. Wek hûn dibînin di va dermana de jî em rûbelan bikartînin. Aliyê din de rûçal hene, ev rûçal e. Ev lensik di naverrestê de ziravtir e û di kêlekan stûrtir in. Tîrêjên ronahiyê belav dikin, lensên rûbel bi gelemperî di nîşankerên lazer û amûrên cihêrengên optîkî de têne bikaranîn da ku kêmasiyên nedîtina yên wekî mîyopê rast bikin. Di berçavka de em dikarin bikarbînin. Di berçavka de dema ku mîyop an jî hêdî hebe, wek hûn zanin gorî vîya ew tê bikaranîn. Niha wekî dir lensik di ku derê de tê bikaranîn min hinek jî wêneyê van girtiye û lensik di berçavka de tên bikaranîn, di teleskopê de tê bikaranîn, di dûrbîne de tê bikaranîn, dûrbînê de tê bikaranîn û di mîkroskopê de tê bikaranîn ji bo ku em tiştên herî biçûk bibînin. Ji ber vê yekê em çer dikin, em tişt di van de bikartînin. Ev jî vîdyoya me a lensê an jî rojikê hûn. Hev vîdyoya jî û qeskandayî hewa mir ser navê wan re derbas bû. Di vê derê de piranî merî li ser hesawê xala navendê merî li ser vî hesawî dixebitin. Dema ku em bixwazin hesawa bikin em ê li ser navend li ku derê ye, xala navendê li ku derê ye û kînga topî serhev dike, kînga bela dike, tîrêj di ku de were çi top bûye, li ser va hesawana merî dixebitin. Hema vê deqê
em li ser vana naxebitin, hew em ser navara derbasî bin. Ev vîdyoya jî xweskandayî zê derbasî vîdyoyan dibibim. Ez bawer dikim di vîdyoyan de ez divê qara eynika bikim zê bibînim û vê gavê xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.